Belê hûn dizanin doh li Sûçî, bajarê Sûçî li Rûsya rêkeftinek di navbera Donald Trump, pardon, di navbera Vladimir Putin serokê Rûsya Donald Trump êdî ji ber ku her roj tweetan davêje li ser zimanê me rêkeftineke dehxalî di navbera serokê Rûsya Vladimir Putin û serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de çêbû hate îmzekirin. Êdî tabloya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî herêmên sînorî eşkere bû. Ji xeynî Til Rifet û Minbic guhertin li ser xeta sînorî ji Firat heta Dicle wê çêbibe li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ji xwe piraniya bajarên Rojavayê Kurdistanê li ser wê xeta sînorî ne weke ku hûn dibînin li vê derê xuya dibe nexşeya rêkeftinan jî wê diyar bibe weke kemberekê ye bi dirêjahiya xeta sînorî navçeyên serbazî êdî têne avakirin yanî ji serê kaniyê heta Girê Spî navçeya ku hêzên Tirkiyê grûpên çekdar ku girêdayî Tirkiyê ne di encama êrişa hevbeş de dest danîne ser li gor rêkeftina wê wê dest di wan di destê wan hêzan de bimîne dibînin Girê Spî ye serê kanî ye di navbera her du bajarên Rojavayê Kurdistanê de yanî Kobanê ne tê de ye û piştî Kobanê Amûdê û Qamişlo û deverên din yên Rojavayê Kurdistanê ne tê de ne. Li ser vê yekê li gel hevkarê xwe Hisên Omer berpirsê Dîska Rojava û Sûriyê ku ev nexşe amade kiriye ji nêzîk ve jî rewşê dişopîne Hisên bi xêr hatî. Ka em hev re vê nexşeyê bêhtir ji ji temaşevanan re eşkere bikin. Çi ev nexşe Hisên niha? Belê Dilbixwîn weke em li ser nexşeyê dibînin niha ji bilî Minbic û Til Rifet ku rêkeftin ser çêbûwe hêzê Hesedê jê derkevin di navbera Ferat û Diclê de ev navçeya ku Tirkiye êrîş kiribû ser li ger grûpên çekdar di navbera ji Rojavayê Serêkaniyê heta Rojhilatê Serêkaniyê heta Rojavayê Girê Spî zêdetirî 120 kîlometraya bi kûrahiya 32 kîlometra weke rêkeftin ser bûwe ev navê bimêne di jêr destê grûpê çekdar û Tirkiye de. Girê Spî û Serêkanî de. Belê ev rêkeftineke girêdayî Amerîka û Tirkiye bû lê Rûsya û Tirkiye jî pesend kirin diho. Navçeyê dî ji rojhilatê Serêkaniyê heta ava Diclê û ji rojavayê Girê Spî heta çemê Feratê li rojavayê Kobanê. Belê ev şerît li ser du kûrahiya heye. Kûrahiya sih kîlometrî ku divê hêzê Hesedê li gor biryara ku we li ser li hev kirî heta niha Hesedê di biryara nedaye ti helwest ranegihandiye. Divê hêzê Hesedê bi kûrahiya sih kîlometr derkevin di nava pênc roja de. Piştî wêna wê dewriyeyê hevbeş di navbera Rûsya û Tirkiya de bi kûrahiya pênc kîlometra li ser ve her du herêmê ku li rojavayê Girê Spî ne û rojhilatê Serêkaniyê ne wê dewriyatê hevbeş çê. Belê bajarê Qamişlo weke tu dibînê bi sor hatiye rengkirin Dilbixwîn ewna ne di nav rêkeftinê de ye dewriyê Tirkiya naçine nav bajarê Îro îro wezîrê derveyê Tirkiyê digot ji ber ji bo ku em û Hêzên Sûriyê neyên rû bi rû, şer navbera me de derkeve, dernekeve, neçûne bil esas li wê derê deverê hene. Baş e. Ev Minbic û Til Rifet ew jî weke Kobanê dibe yanî hêzên Rûsî û Sûrî dikevin? Buha berê berê li wê derê hevtêgihiştinek navbera Tirkiye û Rûsya de heye. Piştî şerê Efrînê lê hêzê Hesedê li wir hene. Rêkeftina hatî kirin ku hêzê Hesedê ji her du devera bêne derxistin. Hesedê wê derkeve? Heta niha ti daxuyanî nehatiye dayîn şêweyekî fermî. Yanî xeter li ser sînorê Başûrê Kurdistanê tune, Dêrîk û Girkê, Legê û Rimêlan. Eger eger ev rêkeftin here serî, eger Hesede jî pabendbûna xwe bide xuyakirin û ev rêkeftin weke heyî bê kirin, ew êrîşa serbazî ya Tirkiya ya ku hatî kirin hate ragirtin, hate rawestin bo danûstandinê tir. Ok. Biçin ser peyca sêyem, hêzên Amerîkî jî hîn li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Furatê ne. Li gorî zanyariyên Rûdawê ew hêz hîn li Rimêlan, Şeddadê li başûrê Hesekê û li Rojhilatê Dêrezorê bi taybetî li zeviyên Omar ku zeviyên gelekî dewlemend in yên petrolê li Dêrezorê ne. Hesîn ez dixwazim pirseke siyasî ji te bikim derveyî vê nexşeyê. Nexşe edî eşkere bû hûn dibînin. Li vir dî hêzên Hesedê li ku derê dimînin, hêzên Rûsî û Sûrî bi hev re li ku derê dest bi dewriyan dikin û hêzên Tirkiyê û çekdarên ser bi Tirkiyê ve, yanî Tirkî û çekdar bi hev re ne Hesên li wê devera 32 kîlometre yan jî 30 kîlometre. 32 kîlometrin weke rêkeftin kirin dibe kêm zêde bibe ew na ji ber rêya navdewletî heye. Baş e. Divê Kurd çi bikin? Bil bixwîn. Kurd ketine qonaxeke siyasî nû Rojavayê Kurdistanê bi zelalî. Li ser erdê gelek tişt ji dest dan. Çi bi rêkeftina Amerîka û Tirkiya bê, çi duho ya Rûsya û Tirkiya bê. Lê gelek kertê siyasî ê Kurda hene gerek Kurd çok nekin. Yanî neşkihin, teslîm nebin. Niha hewlek heye ku teslîmbûn li ser Kurda bê ferzkirin. Divê Kurd teslîm nebin. Gelek kert destê Kurda de hene, gelek piştevanî ji bo Kurda heye. Yek, niha ji Kurda tê xwestin berî her tiştî kes bi tena serê xwe tiştekî neke. Di nav de jî danûstandina li gel hikûmeta Sûriya ku Rûsya daxwaz dike. Divê tevgera siyasî Kurd, laşê siyasî Kurd hemû bi hev re biryarê bidin, projeya xwe amade bikin, bijardeyê xwe yê siyasî ka danûstandinê çawa bikin û bi kê re bikin, bi taybet Bi Sûriyê re bikin Hesên, vê vê pirsê berî tu cewaba bidî. Berî bersiva min bidî. Temaşevanê nêja. Nûçeyeke lezgîn heye, Mazlûm Kobanê, Fermandarê Giştî yê HSD niha daxuyaniyek da û tê de dibêje ku ew spa wî ew li gel Donald Trump axifiye, spasiya Amerîka kiriye û spasiya Donald Trump kiriye bi taybetî ku şerê hovane li gora ku ew dibêje û êrişa hovane ya artêşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê rawestand. Ev jî nûçeyeke lezgîn e û Trump soz daye Mezlûm Kobanê ku ew ê piştgiriya Kurdên Sûrî bike. Deqeyeke me maye Hisên. Kurd ji bo Kurdan baştir rê çi ye? Biçin li gel biçin 30 saniyê me maye. Weke min got ew bijardeyek e mesela danûstandinê li gel hikûmeta Sûriyeyê raya giştî ya cîhanê hemû niha li pişt Kurd e weke li Kurd dimeyzênê weke miletekî mezlûm ku şerê DAIŞ'ê kir Ewropa û dinya hemû parast ji durendirîn rêxistin îro ew milet ji dêla ku werê mukafeekirin werê parastin Îro şerê wî tê kirin, îro tê sizadan, îro qirkirina etnîkî weke ku endamê Kongrês dibêjin, weke endamê Parlemana Ewropayê dibêjin qirkirina etnîkî li dijî wî tê kirin, çekê kîmyawî li dijî wî têne kirin. Evna Kurd gelekî karin sûdê ji vê yekê bigirin, raya giştî bikine helwest, bikine biryar. Bi kurtî, bi yek gotinê Hesên, zeman nemaye çend saniyê. Fermo. Baştir e biçin Şamê? Yek ji bijardeya ye. Baş. Eger biçine Şamê bi hev re herin. Gelek spas Husên Omer. Mîvanê min bû em bi hev re her roj bi hev re ne. Spas.